پتری 300 خیزان آوارین دورا جنگال و دوروبران لگندک پارێزگەها دهوکێ هاتینە و حەواندن. خەلکێ گوندی جی خانیên خۆ ڕادەستی ئاواران کرینە. وەلا شپاردا ما باز دایم هاتینە vê derê û gundê xweş me re berdayîne û em li gundeyîne texsîr nekirîne em sopasiya dikên. او سال هنا كم تدين او قال يجي ايجار درون نشتينه وامر هيكليه واندينه اكا ام در كذا كذا قلنا هيكليه خوا شي قربان وكذبان هيكليه خو انهم مال وان قال لك ايجار درون نشتينه وقندش مره بردان جمعها هشت یا سالا درباز بوی وره 96,000 خیزان آواران لپارێزگەها دهوکێنە لێ ئەو li bendêne vegerin ser war û cihên xwe. Kurdistanş me qence û texsîr nake û bes wetenî xweş. Me bêriya xweyê xwe kiriye û me bêriya daka xwe kiriye û me bêriya birayê xwe kiriye û wela xêrim em dixwazirim veger. Xelkê gundî pitiriya wan li dervey gundî dijîn ew harîkariya awaran bi erk dibînin. Heykele bu vala kirin û yani wekî tiştekî bêjim tiştekî gelekî başî hatiye kirin bu nisbet ve awara elhamdülillah hemî jî me razî ne û em çimine ta jî kesekê nake em hemî birayetê kîn. Hêzedî bît, bisalman bît, cî bît, fala bît, her kesek bît em hemî birayetê kîn, xişko birayetê kîn. Ev ne min em kesekî dikin, ev erkekê semilîr me, erkekê birayî niye. Li parêzgeha Duhokê 16 kempên awaran hene û nêzîkî 35,000 xêzanan têda dijîn. Lê pitirî 6,000 xêzanan li şar û komalgeh û gundên deverê akincî bûyne. Zêdetirî sala ku du mehane 850,000 aware li parêzgeha Duhokê hatine vehewandin. Çavê wan li vegeryanê ye. Lê li vegeryanê jî ew dê serborên xwe bû berebabên dahatî jî veguhêzin. Eyûb Nisrî Rodaw, Gundê Banyê, parêzgeha Duhokê.